Ji sala 2014 were mûçê fermanberên herêmê bûye qurbanî aboriya serbexwe. Ed salên derbasbûyî de berdewam mamosta û fermanberan peyamên nerazîbûnê bi şêwazên medenî arasteyî desthilata Kurdî dikirin, lê bi vî rengê hîn dibînin bersiva xwenîşanderan dihate dan. Şikestînana aboriya serbexwe û teslîmbûna herêmê desthilat neçar kir li Duhokê xwenîşandanên destket rêkbixêt û arastê nerazîbûnê berev Bexda ve bibe. Wextê mamosta daxwaza mafê xwe dikir, daxwaza ratibê xwe dikir, daxwaza heqê xwe yê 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 seretayî dikir ku maaşê we bûn bi dinê êkê şa meselen seyê mamosta Ebdistar hat eşkandin û gelek mamostayê dî hatine êşandin. Ew jî panê daxwaza meselen heq û mafê xwe dikir. Erê bû çî bûwa meselen ya dirist nebû nûke bûwana dirist ew daxwaza mafê heq maf û heqê xwe bikin û evan xwe pêşanda bikin. Hêvîdarim meselen ev desthilat de tê geş bîtin, geş bine wê heqîqetê ku ev muzahara ev xwe pêşandane bû hemiya dirist bin. Madem dirist bin xilas vê ve bila rêkê li xelkê negin. Rastî ev cihê doxê û esefê ye. Em bînîn yanî her fermanberek, her kesek yanî çî rêka yasayê çî daxwaza moletê bike, bo xwepêşandanekê, bo nerazîbûnekê, bo daxwaza heq û mafê xwe ev bi çi renga rêkê rêkê nadenê û rêgiriyê lê dikin. Belê ew tiştê we pê xweş bît, îlama we qewî ye, parekê zebelahê hey, ev hemî daîreyê di bin destê te we çawa divêt ev xelkê dîfa dikevin dê bi xwe nû ben û bo me re me dixwe hizbî dê va kesa bikarînin. Her çende bi dehan caran şandên herêmê seredana Bexda kiriye û çendîn rêkeftin encam dayne, lê ta niha hemî hewlên wan di bêberhem bûyne û Bexda ji datayên herêmê û pabendnebûna wê ya dilgiran e. Desthilatê jî divêt ji berpirsayetiyê bi revît û mamosta û fermanberan dubare bikete qurbanî. Daxwazkirina ji Bexda yanî ev e revîne ji waqî'ê ez bi xwe dibêjim. Çunku tu hikûmetî û tu berpirsiyarî tu dê daxwaza mafê xelkê kî ji Bexda û nebûna mûça bitin. Te rêkeftina gel Bexda kirî tu beşdarî di hikûmeta Iraqê de bi serok komarî, bi wezîrê derve, bi cêgirê serokê wezîran, bi çend wezîrê dî ve yanî ji bilî postê dî te heyîn. Ev e yanî hewce nake di xelkê xwepêşandanê li vê dê bike daxwazê ji Bexda bike. Di xelkê xwepêşandanê dê Bi dijî te ke daxwazê ji te ke tu li Bexda tu jî beşekê ji hikûmetê dê daxwazê ji Bexda kî daxwazê li xelkî gehîniyê dê rêkeftina xwe cêbecê kî da mafê xelkî bistînî. Derencamê siyaseta xwesapandin û birsîkirinê ya du partên desthilatdar çendî wêvetire pêgehê herêmê lawaztir e. Lewma di niha de desthilat hewla livandina cada kurdî li dijî Bexda dide, lê tabê jî xelk bêzar û bêbawer e bi desthilatê. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.